Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Belê em memûzîna xwe dixwînin, em dewam dikin. Memûzîn em gihabîn beşa 26ê. Ev bölüm, ev qismê henê behsa çi dike ji me re? Li ser lîsanê amê ku meşhûr e du evîndar hene, yek ji wan Mem e, yek ji wan Zîn e. Û ev her du dixwazin bigihin hevdu lê belê Mem Bekê ke dikevit navbeyna wan de û nahêlin ew bigihin hevdu. Ev mijar hatiye ser vê dê sekiniye, em ê behsa wê bikin. Şêxê Xanî vî şeklî tîne ziman, pirtûka xwe ya Memûzîna Navdar de bi vî şeklî vê mijara henê tîne ziman. Gava ji edem Xwedê kir îcad, ev kewn û mekan ji nû ve bunyad. Mecmû'ê mukewwenatê alem, hetta ve xelase new'ê Adem. Eşya bi heseb sîfat û ef'al, înane wucûdê muxtelif hal. Mewcûdî kirin bi hev mueyyen, Eddadî kirin bi ضد mubeyyen. Gava Xwedê vî ku ji nû ve dinyayê hemiyê îcad bikit, av biaferînit, xelq bikit, bîne dinyayê yanî bîne ji edemê bîne wicûdê, ev kewn û mekan, ev heyîn, ev mekan ji nû ve bi esil bikit, esilkê jê re çêkit, binyatkî jê re çêkit. Wextê Xwedê Teala hûle xwest vî ku vê biket. Mecmû'ê mukewwenatê alem, cemî'ê tişta heyî di alemê de, tişta heyî di heyînê de, heta ve xelasa new'ê Adem, heta zibda vê alemê ku însan e, heta new'ê însana jî, Eşya bi heseb sifat û ef'al, eşya gorî sifatê wa eşya a, gorî mumeyizê wa eşya a, gorî kirinê wa tişta, înane wucûdê muxtelif hal. Hemû anîn wucûdê her yek halê wa muxtelif, mewcûdî kirin bi hev mueyyen, eddadî kirin bi did mubeyyen. Mewcûd kirin, anîn dinyayê, anîn alema heyînê, bi hev dan naskirinê, bi hev dan naskirinê û tiştê dijê hevdû pê êgdû dan naskirin. Yanî reş spîtayê, spîtayî bi reşatiyê, tarîtî bi rohnayiyê dan naskirinê bi vî şeklî. Çimkî eşya bi zidtê xwe tê naskirin. Ev erd û sema betî û daîr, ev milk û melek muqîm û saîr, ev nûr û zelam û kufr û îman, ev xuld û seqer, bihişt û nîran, ev barid û har û retb û yabis, ev mîr û geda, xenî û baîs, Ev ax û hewa û agir û av, ev leyl û nehar û sî û sîtaf. Ev erd, ev asîman, ev hêdî rêveçûyî, ev a ku dibazi lez û bez dibazi dûra xwe dizivirit, ev milkê heyê, ev melek, melekên heyîn, ev ên sekinîn, ev ê rêveçûyîn. Ev nûr, ev zilam, tarîtî, ev kufr, ev îman, ev xuld, cenet, ev seqer, cehennem, ev bihişt, cenet, ev nîran, cehennem, ev barid, sar, ev har, germ, ev retb, eva ter, ev yabis, ewa ku hişk. Ev mîr, ew geda mîr û xizmetkarê mîra, xenî, dewlemend, baiz, destteng, xîzan. Ev ax, ev hewa û agir û av, ev leyl, ev şev û nehar, leyl, şev, nehar û roj, sî û sîtav, sih û sitav yanî tavik. Ev hemî ziddê hev anîn wicûdê Xwedê Teala ji min anîn kewnê. Ev hecr û wîsal yanî gihandina hev û hecra hev, em bijî şahî û xem, em bijî mewt û heyat, mirin û heyat, mirin û man, man û mirin, sûr û me'tem, keyfxweşî û keyfnexweşî, dilnexweşî, hin nûrî mîsal û hin wekî nar, hin wekî nûrhê mîsal em nûrhê xwe li rohnayî ne, keyfxweşî ne û hinek wekî agirî, wekî agirî ne, nar agir in. Hindek di helîm û hin di dijwar yanî ev tebîetê henê hinek helîm in, tebîetê însana xweş e û hinek jî însan pê têşê hin dijwar in, mirov pê têşê hin dijwar in. Van sadiq û rast û xwe xwe xeyrîxwahan hinek rastgû ne û hinek rast dibêjin, hinek xêrxwaz in. Van qemsî û xwar û rûsyahan hinek jî qemsî, qemsî virkerên ne baş in, xwar in, rûsyah in, rûreş in. Van ehlê cehennem û ezaban hinek ehlê cehennem in, hinek ehlê ezabê ne. Van laîqê cennet û sewaban hinek laîqê cennetê ne, hinek laîqê xêran e. Netîce nabînî ku peyve cumle didin. Ma qey tu nabînî hemî zitê hevdû ne. Ev tiştê me gotê hemî zit in, ev dat in, dijê hev in. Hikmet çi ye bû çi peyve nidin? Hikmet çi ye Xwedê kê? Çi re zitê hev in, çi re nidê hev in? Lewra ku nebit eger texalif, eger ev texalif nebe, ev zidiyet, ev çelişkî tune bi dijîtî, temyîzê mihal e hem tearuf. Mû baş hevdu nas nake tu mû nika we nas bike bizanibit. Hikmet ew e zaten. Hikmet vê de ye. El-qisse bi îqtîda'i xilqet. Mîrî bi kemalê izz û rif'et ragirt ji bo xwe dergevanek fetanê zemane sey pasanek. El-qisse yanî kurtahiya vê gotinê ev e, Bi îqtîdayê xilqeta Xweda bi gorî îqtîdaa Xwedê bixwaze mîrê bi kemalê izz û rif'et ev mîrê bi kemalê de giranbuha bi izz û rif'et qedrê wî bilind ragirt ji bo xwe dergevanek Fettanê zemane sayfesanek dergevanê ji xwe re girt. Fettan yanî fitna gelek gelek cem wî bî û wek sa pasîpanê wî dest û pêyê wî jî sa bî. Daim li derê wî qapî çî bû, qela û qelaş û qawî çî bû, emma bi neseb ne merdê bohtan, belkî mutewellidê ji bohtan. Eslê wî dibên ji mergever bû, mehda wî beşer bi şûr û şer bû, navê wî Munafiqê Bekir bû, belkî ji beloqiya beter bû. Bi cih daîm li derê wî qapîçî bû. Qella bî, qellaş bî, qaweçî bû, qehweçiyê wî bî, yanî nebaş, qella, însanê çiqas wesfê pîsiyê hemî di wî de hebî. Ema bi neseb ne merdê bohtan, neseba wî ne îşiv bû, ne ne ehlê botan bî bi neseba xwe. Belkî mutewellidê ji botan, botanê de hatibî dinyayê, dê û bavê wî ew di nêva memleketê botan de anî dinyayê. Eslê wî dibên ji mergever bû, ji mergeverê bî eslê wî. Mehda wî beşer bi şûr û şer bû. Yanî rengê wî, dîtina wî, dîmenê wî wek beşera bî, wek însana bî emma şîr û şer û nebaşî û neqencî hemî di zikê wî de mewcûd bûn. Navê wî Minafiqê Bekir bû, navê wî Minafiq bî, nav jî Bekir bû. Belkî ji beloqiya betir bû. Qismik Yehûdî ne belkî ji wa jî bêhtir fitneengîz bî, fitneker bî. Welhasil menna bî, muzebzebîn û îblîs, xedda û xeberbezîn û telbîs, şagirtê şeameta wî şeytan, şermende ji gotina wî buhtan, bedçehre ji rengê dêwê kabûs, bedfi'l û stîzekar û salûs, Tacdîn digote mîrê eyanî, Tacdînî digote mîr eyanî, Mîrim bike der vî dergevanî. Me nabî her tişt me nedikir. Yanî ne tişt kes mirada xwe bikevin. Muzebzeb bî, diçûn me cem vî tişt digot, cem yê dî tişt digot. Îblîs bî, xwe veşart. Nebaşiyê xwe diveşartin. Xedda bî, hîleker bî. Xeberbazîn, xeber dilezandin, dibir cem vî xeberê nebaş digerandin. Telbîs dikirin, tiştê nerast digotin. Şagirtê şeameta wî şeytan, şeytan bi xwe şagirtiyê wî bî, ber destê wî mezin dibî, ber destê wî terbiye dibî. Şermend e ji gotina wî botan. Ehlê botan hemî ji gotina wî dihetikîn. Bed çehre ji rengê dêwê kabûs. Rengê wî bi xwe jî nespehî wî rengê pîs li ser wî wekî dêwê kabûsê ku nêv xelqê de tê gotin kabûs şev me difetilsîne ev wek wî kabûsê bî. Bed fi'l fi'lê wî ne baş bî. Stîzekar û salûs bî. Yanî dewamî mucadele û sewaz, dewamî hîleker û mucadele û şer û pevçûn û pîslik hema hemî li cem bî. Tacdîn digote mîrê eyanî. Tacdîn açiq, net, eşkere got mîrê min, mîrim bike dervî dergevanî, mîrim bike dervî dergevanî. Ev laîqê dergehê te nîne. Ev ne laîqe li ber dergehê te bit. Ev kelb e, nihîn, dirr e, bi kîn e, ev kûçikî ne baş e, dirr e, kîn e, bi kîndar e, dirrî ye, stirî ye di nêv lapê te de. Her çendî se û dergevan in, her çendî se û dergevan bira ne, erê rast e se û dergevan wek hevdu birê hev in, lê belê ekser se bi mihr û bawefa ne. Sa vêca wefadariya sa bêhtir e. Sa wextê derê malkê nanî têr bixwin, nebaşiyê bi wê malê re nakin. Ev ê henê rojkê êk payîk dînan biditê wê bazê çi derek dîtir. Ev meselekî civakî, sosyolojîk dibêjinê. Bêlima pêş pij vê de jî wê vê dewam bikit. Şêxê Xanî tehlîlik civakî dikit vê dide. Em carek dî dixwînin gava ji edem Xwedê kir îcad ev kewn û mekan ji nû ve binyad mecmû'ê mukewwenatê alem heta ve xelase new'ê adem eşya bi heseb sîfat û ef'al înane wucûdê muxtelif hal mewcûdê kirin bi hev mueyyen eddadê kirin bi did mubeyyen. Ev erd û sema betî û daîr, ev ev fulk û melek muqîm û saîr, ev nûr û zelam û kufr û îman, ev xuld û seqer bihişt û nîran, ev na badir û ev na ev barid û har û redb û yabîs, ev mîr û geda xenî û baîs, ev ax û hewa û agir û av, ev leyl û nehar û sî û sîtaf. Ev hecr û wîsal û şahî û xem, ev mewt û heyat û şûr û metem. Hin nûrî mîsal û hin wekî nar, hindek di helîm û hin di dijwar. Van sadiq û rast û xeyrî xwahan, van qemsî û xwar û rû siyahan, van ehlê cehennem û ezaban, van laîqê cennet û sewaban. Nabînî ku pêkve cimle didin, hikmet çi ye bo çi pêkve nidin? Lewra ku nebit eger texaluf, temyîzê mihal e him tearuf. El-qisse bi îqtîdaê hilqet, mîrê bi kemal û izz û rif'et. Ragirtî ji bo xwe dergevanek, fettanê zebane seyfesanek. Daîm li derê wî qapî çî bû, qela û qelaş û qawî çî bû. Ema bi neseb ne merdê buhtan, belkî mutewellidê ji buhtan. Eslê wî dibên ji mergever bû, mehda wî beşer bi şûr û şer bû. Navê munafiqê Bekir bû, belkî ji Beloqiya betir bû. Menna û muzebzebîn û îblîs, xedda û xeberbazîn û telbîs, şagirtê şeameta wî şeytan, şermende ji gotina wî buhtan, bed çehre'ê ji rengê dêwê kabûs, bed fi'l û sitîzekar û salûs, tajdîn digote mîrê eyanî, mîrin bike dervî dergevanî. Tacdîn digote Mîr Eyanî, mîrin bike dervî dergevanî, ev layiqê dergehê te nîne, ev kelbe nihîn dir re bikîne. Her çendî se û dergevan biran e, ekser se bi mihr û bawefa ne. Cewaba Mîr bila bimîne carek dî, tev demînin xêr û xweşiyê de.